Ji bajarê Helebê ji taxa Şêx Mexsûd Şiqeyêf dema we xweş be. Temaşevanên me yî hêja bi xelekekî nû ji bernameya Hunera Destan em îro careke din li pêşberî we ne. Îro xeleka me li ser kar û xebata hesinkariyê ye. Bi me re bibînin heya dawiya xelekê. Demê te xweş be. Ehla bi sehlen. Em te nas bikin. Navê min Feysel Hebeş ji Xololka me û ez Heddad im. Teqrîben 25 sal e me. Taban. Belê birêz Feysal ser çava em dixwazin hîn zêdetir kar xebatê te nas bikin. Ehla bi sehlen. Taban êsin heye yanî şibake hene, pencere hene, qope hene, derobe hene, sondiqî mokne jî em çêdikin. Yanî çi hat Heddadê bi xwe bi şekil am fen e. Û hevan û hekûme çêkir û êsin jî heye resmê tên. Resmê xwe hene, derê xwe hene, derobe, derobê dikana û êsin bi xwe resmê hene yanî bi xwe fenek yanî. Heddad ew ka. Niha tu çi çêdikî? Em niha nas bikin. Ka ev şibakayê pencereyê. Pencere çêdibe, mufesele derekibin, belûr direkibe, cayîz dibe em direkibînin. Ka em niha karê te bibînin, kerem ke karê xwe temam bike. Gelin. Eva mufesele vê dikevin û cî belûrê em vê zûberê cayîz kirî dirbêz pê dikeve û em pencereyê dixin û em dibin direkibînin. Belê niha ev esin ev nû e yan em bêjin berê hatiye çêkirin ama tu teslîh dikî? Ev teslîh e ya ecer heye ecer teban bo hene kirî derê em qut dikin û hevin ka ecer me çêkir min ka qut kirin me pêxistin. Ev ecer e hêsinê ecer bêlî û teban huretê mistamel jî heye mistamel tîne em qut dikin çûçik dikin mezin dikin direkbînin. Belê birêz Feysel em niha te got ez bî 25 sal di vê kar û xebatê de me. Demê ku te dest bi vê karî kirî çiqas bi te çetin bû heya ku tu niha gihîşt vê astê niha? Ser ev çetin e erê lehêm çîkî çetin e sorûx heye xeter e merokê hoş xwe bê. Êsin bi xwe korî giran e ne sivik e û bi xwe jî îşte hoş hoş mero di elmî badê tu elmî sivik dibî mero pîno hesûnê. Belê te xêr hev meslehet em bêjin te hilbijart. Çima te neket tiştekî dîtir? Hezkirinê te ji vê karî re hebû? Rexbetê min ser hebî. Mezinê me silav ew dibî wekî bav û kalê me jî hez dikirin û bi xwe jî rind diyanî. Senetekî ne çetin e. Yek bi elmê ne çetin e, yekî pînî zilmê çetin e. Zirarê senetê we em nas bikin. Zirarê xwe gelekî pir in em bêjin yan zirarê xwe qolay ye? Zirarê xwe yek pî zanibê din e. Lano lihêm e û sorox e, çogî çû mitir e. Yek bi tişt. Yê ku pê nizanibe zirarê xwe çawa ye? Ê xwe bira wekî celxê nizanibe destê xwe bira wexîne. Lihêm e nizanibe çavê xwe bîşin meselen nizanî lihêm kê. Çike lihêm leno mewad kîmyayê tê heye. Ev ne daratnayê lihêmê ne ev nijûr. Ê pê neke çavê xwe çavê xwe bi şev xew nake. Belê niha demê ku te dest bi vê kar xebatê kirî gelekî bi te çetin bû ji bo te şexsê te çetin bû. Silav çi çike paşê ez alimî min adê bî orta. Bîdayê çike le tem çi ti senet bişixul çetin e silav. Belê te qet zirar bi canê xwe kir demê ku tu fêr vê karî bûye? Na wextê dişixulim em sahê dişixulin. Na em ewk nakin. Yanê pêwîst e însan li ser kar xebatê xwe gelekî deqîq be ku însan zirarê bi xwe neke. Ê te dixurî here. Çi karî dixurî bike kê neke ecele ewel şî. Yani darabe çike çetin ne rasûr der tepî nizanî bidike xwe. Derabizonî xwe bi xwe derabizonî jor jî em çêdikin. Waciha dara yani bi xwe hedade bi xwe fen e. Yani suretê bin ser kamerê bikişin bî wekî vî derxe em derdixin. Yani em resmê hûn tiştekî ku we car çênekiribe hûn li ser suret derdixin. Derdixin erê. Qopî ki mesela wekî vî bikişin heya li qopê mesela ser katalog dero em ê wekî wî derxin. Em bêjin nexşên qapiya em bêjin nexşê wan navê wan çi ne em bêjin tiştî ku li ce we hey tiştî ku hûn çêdikin. Cayê zene sêne muheleb heye yanê berê sêne muheleb ê kulê çûçek hene bi xwe pir ne. Çûçek jî te ku de xwe li bin ve xwe tatbîq dibe îşa tê qelb bene mesela. Ê cayê sêne muheleb merûf hebû. Loka jî cayê derketî saj teb'a dibe bes bi qopiya dixe. Rehetbîn tê tune yanê. Loka ku qolib derketine. Belê bi nêrînê te kijan saj yê ji bo deriya herî baş tê? Sacî dimîlê re nikarin de dimîlê qopiya re ew ke esasî ye. Mekin bînê û ew bînê dero. Niha ev pencere em vegerin vê pencerê ev niha pirsgirêkê wê çi bû heya ku niha tu teslîh dikî? Mistemele mufesele şikî bî me çêkirin û çike ferewê me teng kir vê re xwedê re leno şebakok din li hewşê xwe din vekirîn û vê hewşê. Çike teng Çima mufeselê wê tê şikandin? Ji bo çi? Deha sal neşixulî giz zingor girtî mekin bûye û nizanî îşte me mazotê dero lêkin dişkin veh dikin dişkên. Ê em yo şojav dikin, dilihêm dikin, dimeşê. Belê. Ka kerem ke niha ev kerem ke biderê niha em bêjin nexşê vê pencerê çi bû? Navî resmê wê çi bû? Ev resmê te tine, ev adî belûr, bes belûr sade. Ê resmê te hene çiçek bi nivo xerbûl heye çiçek heye, ev adî sade. Ev daxilî de no. Î ser codeyê resmê der çêdibin, î çîn dir no meşê. Naka hava çiqas wext dare dare heya ku tu vê em bêjin teslîh bikê? Teqrîben nîv saetê saetekê dare. Cihaz bê qulax pê kevin, cihaz bê saetekê bixwe. Û ama em bêjin ev pencere nû bê û tu dest bi karê wê bikî çiqas te re wext diçe? Hecer saeteke. Hecer ber li vê ewke xêr e leno cihaz hem tu dê lihêm dikî. Heva zingar girtî heta tu çalakê lihêmê bikirî der bikî çikê ber xwe didê. Yê deriya çawa ye? Yê deriya ji pencera qulaytir e ji ber ku ew mezintir tên, kar xebat tê de pir e. Çike kilî der tê heye, sirgit tê hene çike zêde dixe. Yani ê deriyo socê xwe kilîtî codê dero meselen mufesele, sirgit çike zêde dixe yani û çike giran jî nikarin yek çike bi tenê ew bike yek vê re dike. Pencere xefîf e lano ke 20 kîlo qope teqrîben 75 kîlo tên, 60 kîlo heta sedî digirin. Belê, tu rojê çend saeta kar dikî? Rojê hesab wela şixul hefto, heşto, şeşo hesab yanî ne muheded e hesab şixul. Belê, hezkirinê te hîn ji karê te re wekî demê destpêkê ye? Emrî min nako şêst sê ne, ez şêst salî me. Ez berê mezefeyê nîzam bî me teqeah derketime û dîsa ez jî hez dikim şixulê xwe yanî min bernade şixulê xwe. Demê berê baştir e lê demê niha baştir e ji bo we? Taban naka baştir e. Naka tu bi tişt me me ne û em derin hema du te êsinê xwe tinî û tên. Berê haca zer hebê me niko derbas kiro. Naka eywa heta me dikir haletê em dimirin. Naka hema doxira tu kevî haletê tişt tine. Eynî wê çi çêdikin? Em bêjin hûn taqa şemsiyê dirakibînin çêdikin? Ki tişt hedede bi xwe efrencî. Efrencî çi ye? Çi êsin heye em ki çêdikin. Yanî êsinî serxanî o, xezanî o vê, derabî o, derebzûn o. Yanî teqrîben hemî êsin çi hebe em ki çêdikin. Bes êsin bê. Belê niha hûn yê taqa şemsiyê hûn çawa çêdikin? Em bêjin tiştê ji we re pêwîst çiqa wext ji we re diçê heya ku hûn çêdikin? Hesebî ededê li xwe meselen em li vir tefsîl dikin derin li wir diçin. Leno ne mezin e em li ser cî ginde ditapixînin cihaz dikin û li xwe direkbînin. Belê em bêjin niha belkî em bêjin deh loh bin. Çiqas wext ji we re diçe? Deh loh teqrîben du saet û du saet nîvo. Belê. Leno ber rûyê jî çikê cihê xwe jî bi kom bilind dere du saet du saet nîvo dixwe. Belê. Niha te ev şebekê erebê çêdikir? Eywa eva min çêkir. Belê. Ev niha tir navê wê tune, tir nexşê wê tune sade ye. Ev zibûn o ku zibûn ona adi dixwaze, hineka ne elmayê dixwaze, hineka ne yekê bi diyo dixwaze. Eva zibûnî xwe ona dixwaze xwe dan. Hesab bi eva kîfî zibûn em çêdikin. Niha ev heya ku ev hemî hazir bibe çiqas bi te re diçe em bêjin çiqas zor û zehmetî di vê karî de heye? Ev teqrîben sê saetê bixwe. Sê saetê kamil xelas bê û bixwe xwe jî rokê dixwaze merokê baxke jî manî îse newk nebe. Teqrîben yanî roj nîvekê dixwe. Niha êsinê vê Em bêjin yê kijan e? Yê baş e, yê navîn e? Eva nû'ê rind e. Eva borin e û murabba terbîa de tên. Eva xisûyê mokine yê erebe yanî. Ne yê qopya de. Yê qopya meze zehwê hene, ev nû terbîa ne. Û qopya jî direk be hinek di çê dikin yanî birovole heye, zehwê hene. Yanî dimeşê yanî. Hûn derabeya çawa çêdikin? Derabeya taban ev jî berşîm li heyn tê tine per. Gi berşîm in em ser va kerkine çêdikin. Ev novik xwe kerekine. Em dînin ser û bi çekû zera em ditabixînin. Belê. Em bêjin çend nû'ê derabîye hene yê baş yê navîn? Derabe tesmîk heye, tîcarî heye, xefîf heye û îlê ev di direkbe heye. Sê çor nû hene yanî. Ê xefîf hene, teneke teban, hesebê zûbûn dixwazê yanî. Bes îme em li vir em ti carî naşixulin, em nûhê rind dişixulin. Yanî te çi rakiband û paşê ho te re got nemeşî, nemeşî. Em tiştê rind çêdikin. Niha em werin tiştê li gel te hey, tiştê ku tu pê kar dikî niha em bêjin ji bo vê pencerê ji te re mitir pêwîst e. Mitir hey, sorûx e, çogîç e û lihêm e, û lihêm e. Lihêmî ew kê, ev û lihêmî. Û rên jî wê çi te re pêwîst e ku heya ev pencere bi temamî hazir bibe? Mufesele hene derin tiştî wan yanî hem dikerin tîne hewna cayê tên mufeselê xwe meselen dirbês lê dirakibin. Ku tiştê esasî hedûdê sorûq e û lihêm e û çogî ji teban û mitir e. Ev ne esasî ne û metxeb manê terkîbê. Metqeb jî heye. Belê niha te got ez di rojê sibê de dişixlim heya êvarê. Niha demê ku şixul li te gelekî zehmet be, kê alîkariya te dike? Taban hemal hene, heval hene, em bonê dikin, em erexwarê dikin. Tiştên heye giran e, em tenê nikarin rakin, em bonê heval me dikin, hemal hene. Wî karê hedodê pîzone em tînin, me re li heym dike, yor ku. Û ger ne pêwîst be tu bi xwe karê xwe dikî? Taban wextê kes nebe ê pir bi tenê dişixlim erê. Belê. Niha li gel te derî hazir hene em wê deriyana nas bikin. Dika socî ew kene cema soc mutaba me li bijêr taba kirin hûnene. Suretê xwe cihê zinên me hûnene. Ew em bêjin eliyetê wê hazir e hûn taba dikin? Ew ne li bijêr hene ne cema. Ew ne cihê zene. Ew wekî qeyleb hene dikin û soc suret derdikeve. Ka kerem ke. Ya. Ev derî ye? Ev ne soc taba li bijêr za taba dima qalibê xwe hey cihê zitê û elwan pir ne xêrê vê suretê. Ev ne hene û vano hene ey codo. Enoka do di qalib ceman. Nexşê vê jê re dibêjin çi? Hûn li gel xwe vê re dibêjin çi? Ev ne wekî çiçek hene yanî ew kê xwe hene. Ev zibûn me re suret tîne em vê re tabiqîn tînin. Belê. Sacê vê yê kijan e? Yê baş e yê navîn e ama gelekî tenik xuya dike. Tenik e. Ev xefîf e. Bes ev dimîlî. Ev nû'ê tevê rind e. Suret ev qopî derîbî codê ne. Û ev çikê ê metbexê hemam bila xefîf be manî gironbînê dero. Belê. Belê niha ev heya ku hazir bibe em hûn teb'a dikin der dikin hûn em bêjin keşfê li derdorê çê dikin rojekê wala dixwe? Dixwe. Du saet sê saet û dixwe. Niha li gel te li derê ev jî sac hene. Ev jî ê codê ye. Ev jî tabak e. Belê. Ev ê qoling e. Ev manî derîbê codê mekin be. Hono tê, xêr modêl tê, mam enwa hene yanî. Ev yê herî baş e. Ev ne ku ê sox mewcûd hevna ne. Û hevna yê li gel we hemî mustemel in ne nû ne hevna. Mustemel ne hevna xwedan em xwe dikin çiçek dikin mezin dikin tînin. Hûn hemî teslîh dikin. Lê teslîh em. Em bêjin teslîhê vê belkî çi be meselen çi tê de xirab bibe? Meselen mufesele şikî bin, kilît xerab bê, sirgu şikî bin, çîkê teng em fere dikin hew işte teslîhê xwe, teslîh xwe nê bes. Belûrê re dikin soc dikin mesela yekê qopî socê dike ew ne em çê dikin. Belê em gelek spasiyê te dikin. Saeta we xweş ser serê me ehla û sehlen Xwedê ji we razî bê ser serê me. Belê temaşevanên me yî hêja li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekek din bibînin di xêr û xweşiyê de dem baş.